Pêxemberî eleyhîsselam paşê behsê mirovê Xwedan îman kir û gotî innel ebdel mu'mine îzâ kâne fî inqita'in mined dunya ve iqbalin minel âxire. Hindî mirovê Xwedan îman e heko têd kevîte sekeratê di mirinê de û dê çît berev qiyametê çît û dê ew dunya jê xilas bin. Êdî ew nazorîte dunyayê. Êdî tu neşê biçe dev eyalê xwe. Êdî tu neşê biçe dev dost û heval û biraderêt xwe, êdî tu neşê bigerî, êdî tu neşê xwe mezin kê, êdî tu neşê kenkenatiyê bikey, êdî tu neşê mezinatiyê bikey. Xelas ev e sekeratêt mirinê ne. Bijî dê ji dinyayê hête qet'e kirin û dê hête birîn dê çît berev qiyametê, dê çît berev axiretê. Nezele îleyhî melaîketun mine-semâi bîdul wucûh. Dibêjin mirovê Xwedan îman heko sekeratêt mirina wî tên. Melaîket dihêne xar li defrîn nexar ser û çavê tu wat spî ne. Keenne wucûhehumuş şems tu dê bêjî ser û çavê tu roja lê çît. Tu dê bêjî roja bi nav çavê tu ve. Hindî hin ser û çavê tu digeşin. Melaîketê tu Xwedê ne. Bi ser û çavê tu dê bêjî roja lê çît. Me'ehum kefenun min ekfanil cenneh we hanûtun min hanûtil cenneh. Bijît kif nêt gel xwe înay va melaîketa bes ji biheştê ye înay. Bih nêt xweş yêt gel xwe înayn bijît ew bihên jî li biheştê yêt înayn. Yeclîsu minhu muddel basar. Çend çavê te dibînin. Hint melaîket dê li dev rîn nexar. Hint melaîket dihên li dev vî mirovê rîn nexar. Mirovê xwedan îman bît. Û hemî jî ser û çavê te spî. Hemî ser û çavê to taze û ciwan û paqij. Paşî dê melaîketê mirinê hêt. Paşî dê melekul mewt hêt. Hetta yeclise inde re'sihî feyaqûl. Dê hêt pişt serê wî rîn te xar. Û dibêjtê eyyetuhen nefsu teyyibe. Uxrucî îlâ mexfiretin minallahi we ridwan. Ya nefsa paqij. Derkeve bo mexfîreta Xwedê. Derkeve bo razîbûna Xwedê. Bijît fetexrucu tesîlu kema tesîlul qetratu min feyyi siqa. Bijît çawa çipka avê bi devê goskî de tête xar, wesa bi sanahê ruha vî dihête kêşan. Boy evî îman bi Xwedê hebû. Eva mirovekê mu'min bû, mirovekê çak bû, mirovekê salih bû. Gel Melekul Mewt ruha wî dikêşî dibêjit hindî tu çavêt xwe radikê û didanî namîn te di destêt Melekul Mewtî de. Ew melaîketê li dûr man dûrî Melekul Mewtê ruha wî ji destî tîne der. Û di nav wî kifnî wer diken evê digel xwe înay. Û wan bêhnêt xweş lê diken evê digel xwe înay. Bêhnêt xweş li kifnê wî diçin û bêhnêt xweş li ruha wî diçin. Û dê raken û ben. Dibêjît melaîketek nîne ev ruha di ber re biçît îlle dibêjtê ma hada ruhu tayyib eve ruha kê ev ruha wisa paqij eve çi ruha wisa ya paqij dibêjît ya filan kurê filanî ye bi xweştirîn nav bo te di dinyayê de kîj bû melaîket aha wî navî dibêjin. Aha wî navê gazî dikin. Bijin eva ruha filan kurê filanî ye. Heta dibine esmanê dinyayê û dergehê di esmana bo vedibin. Melaîketê di hemî esmana teşîa cenazê wî dikin û digel cenazê wî diçin. Heta çîte esmanê du mahîkê, çîte esmanê heftê. Û Rebbil Alemîn dibêjte dê vêca kitêba ebdê min li bilindtirîn cih binivêsin û navê wî li bilindtirîn cih binivêsin û careka dî bemkene di erdî de. Fe innî minha xelaqtuhum ve fîha u'îduhum ve minha uxricuhum tareten uxra. Ve we'dê Rebbê te dibêjit min hînê şaxê çêkirîn û di heweke me di axê de careka dî û careka dî di heweş axê în me der û dihêne meydana mehşerê. Wê ji careka dî de ruha wî înin kene cesedê wî de, dê çîte di qebrê xwe de û dê du melaîket hên li dev rîn nexar, dê bêne Men Rabbuk, Rabbê te kî ye? Dêjtin Rabbî Allah, Rabbê min Xwedê ye, Allah e. Ma dînuk, dînê te çi bû? Bêjî dînî ye îslam, dînê min îslam bû. Dînê hemî pêxembera, dînê Adem heta Muhemmedî eleyhîsselam Xwedê bo hemiya jê girtî, ez li ser wî dînî diçûm. Bêjne ew kî zelam bû hatî bo xelkî Rebbil'alemîn firê kirî. Bêjît huwe Resûlullah ew pêxemberê Xwedê bû. Min îman pê îna bû ez dîv kev bûm. Û dibêjne wema îlmuk û ka îlmê te çi bû, te çi zanîn hebû? Bêjt qera'tu kitaballahi feamentu bihi. Bêjt melaîketê li esmana dê kete gazî, bêjtê en sedeqe ebdî. Ev ebde rast bijît. Û dê mizgîniya biheştê de tê. Û dê bête dê ji cilkêt biheştê bikene ber. û dergehekê bû ji dergehêt biheştê veken. Bêhna biheştê û bêhnêt xwe ji wî dergehê re tênê. Û paşê zalamek dihêt li defrîn te xar, zalamekê ciwan û taze û cilkêt ciwan li ber û bêhneka xweş lê têt. Bêjtê tu kî yî? Tu çi zalamî tu hatiye def min? Bêjtê ene emeluke salih. Ez emelê te yê salih im. Ev e mirovê baş, mirovê xwedan îman û bi dîn. Wisa ruha wî tête kêşan û ruha wî wisa di xweşiyê de piştî jiyana dinyayê. Ewa mirovê bêîman û bêdîn. Mirovê dûmahîkeka xirab û pîs hey. Wellahî cihê li hey li ser zînayê mirî. Wellahî mirovê hey sekraniyê mirî. Wellahî mirovê hey ser bêxêriyê mirî. Wellahî mirovê hey sucda bo jinkê biriyê mirî. Eve dê çi bête Xwedê? Pêxember eleyhîsselam behsê vî jî diket. Pêxember eleyhîsselam bêjt we innel ebdel kafira îza kana fî inqita'in mined dunya we îqbalin minel axira. Bêjît mirovê bêdîn mirovê kafir ku ji dinyayê derdikevîtin û xilas mabeyna wî û dinyayê. Êdî ne tişêt fexfexa biket, êdî ne şêt kufra xwe biket, ne şêt ereqa xwe vexwe, ne şêt zînaya xwe biket, ne şêt bêexlaqiya xwe biket, ne tişêt fesada xwe di dinyayê de belav biket, ne şêt zulm û te'da û xiyaneta xwe biket. Dê ji dinyayê qet'e bît dê mirît û dê çît. Dê çît berev jiyana axretê û qiyametê û berzexê û qebra. Bijî nezele îleyhî mînessemâi melâiketun sûdul wucûh. Melâiket dê ji esmana hêne xar. Ser û çavê te wat reş in. Melaîketê te Xwedê ne û ser û çavê te wat reş bin melaîketê bi tirs in. Kifnê bû li gel xwe înay bêjîtin beş agirî ye ji cehnemê ye înay. Hind melaîket li devfî te rîn nexar hindî çavê tu qetre dikin û hindî çavê tu dibînin. Û paşî melekul mewt dihê te xar heta yeclîse înde re'sîhî. Heta têt li pişt serê wî te rîn te xar. Eve dest û pêt te bûne cot. Eve heykelê te dirêj bû. Tu zalim bûy û bêdîn bûy û mucrim bûy. Eve ruha te dihête kêşan tu neşê çi bikey. Û Melekul Mewt dibîştê Eyyetuhen nefsul xebîthe uxrucî îlâ sexatin minallahi we xezab Ya nefsa pîs derkeve bo xezeba Xwedê, derkeve bo uqûbêt Xwedê, derkeve bo ezaba Xwedê. Tu nefseka pîs bûy, tu yê bêxêr bûy, tu yê bêdîn bûy. Tu yê bê rewişt û exlaq bûy, tu yê zalim bûy, tu yê mucrim bûy, te qesta Xwedê nedikir, te heş tewbê nedikir, te heş xwezivirînê nedikir, te heş mizgefta û Quranê nedikir, te heş pêxemberê Xwedê nedikir, te ji xwe nedigirt xwe bi dînî bîniye der, tu mirovekê mutekebbir bûy û difin bilind bûy, dê tam ke ezaba Xwedê. Dê ev ruha te tê te kêşan ruha xwe bizarîne. Dê here ka wê tu li dîwanê te rê niştiye xar bila bihên çarekê li halê te bikin. Dê ka dost û hevalê tê spêdê heta heverî di gel te keniya te tîne û bêexlaqî bi te dat kirin. Bila bihên tiştekî bo halê te bikin. Kes neşê çi bo te biket. Xwedê bizivire qesta Xwedê bike û tewbe bike. Bijî tu wesa bi zehmet ruha wî dihê te kêşan çawa tu hiriyekê ter bike di nav şêya asinê re bike di nav stiriyekê re bikêşî û lêk bîniye der. A wisa ruha wî pîs dihê te kêşan. Gel melekul mewtî ruha wî kêşa bijît muddekê kêm wextekî kêm zêdetir. Hindî tu çavêt xwe rakey û danî, namîn te di destêt Melekul Mewtî de. Dê ruha wî ji destêt wî îne der û dê ruha wî ben. Melaîket nîne ev ruha di ber re çî dibêjtê ma hâze ruhul xebîth, ev ruha pîs ya kê ye? Eve çi ruha pîs e wisa? Bêjêt ya filan kurê filan ye, melaîket pîstirîn nav dinyayê de ka bi wî kîş nav bi wî hejê nedikir. Bêjit a wî navî didanine ser. Bijin aya filan kurê filan ye. Heta dibene esmanê dinyayê. Heko gihiştî aha vê fetrê ruha wî dê bilind bît û dê çite esmanê dinyayê. Pêxemberî eleyhîsselam ayeta Qur'anê xand. La tuftehu lehum ebwabus semaa ve la yedxulûnel cennete hetta yelicel cemelu fî semmil xiyat. Dergehêt esmana bûna vebin. Ew naçîte alema esmana. Ew di nav melaîketêt paqij ra naçît. Ew naçîte Rebbil Alemîn navê wî li bilindtirîn cih binivêsît. Ruheka pîs e. Rebbil Alemîn dibêjtê de ruha wî bene nizimtirîn cih di erdî de. Xwe ruha wî li esmana tavêjin. Û Pêxemberî eleyhîsselam piştî hingî ayeta Quranê dixwend. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح. أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Ew ê bêdîn, ew ê muşrik, ew ê îman bi Xwedê ney, ew ê heş Xwedê nedikir, dînê Xwedê nedikir. Bêjî ji esmana dê ruha wî berdin çawa teyr li xwe tiştekê din jêk tîne der, a wisa dê xwe ruha wî din. Û nizimtirîn cih li erdî dê ruha wî li wêrê din. Ruha wî deynin kene di cesedê wî de. Û dê melaîket hên li dev rîn nexar, dibêne Rebbê te kî bû? Dibê te hah, hah, la edrî. Bes hahayek dê ji hêt. Û dibê te ez nizanim. Nê tu nizanî, nê rojekê navê Xwedê li ser ezmanê te nebû. Nê te Xwedê ji bîr kiribû. Quran li bîra te nebû, Îslam li bîra te nebû, dîn li bîra te nebû, exlaq li bîra te nebû, rewişt li bîra te nebû. Te xwe ji bîr kiribû. Tu di guneha de çûbûye xar, tu di guneha re xirq bûbûy. Piştî hingî dibêjtê ma dînok, dînê te çi bû? Hahayek dê jê hêt û dibêjtê la edrî, ez nizanim. Ew kî zelam bû Xwedê firê kirî? Dibête ez nizanim. Dibêjte en kezebe fe efrişu lehu minen nar weftehu lehu baben ilen nar feyetîhi min harriha ve semûmiha ve yudayyequ aleyhi qabruhu hatta yextelife fîha adla'uhu ve yetîhi raculun qebîhul wechi qebîhul thiyabi muntinur rîh. Bêjî li esmana dê kete gazî dibête vî direw kir û eve saqit bû. Û mizgîniya cehnemê û agirê bidenê û dergehekê li cehnemê û agirê bo veken, de ji herareta cehnemê û têna cehnemê û ji bêhna nexweşa cehnemê bihêtê û qebrê wî dê gehî neyê bîşt heta pirasê wî bi navê de çine xar. Zelamek dihête hedef, bêjî zelamekê ser û çavê tu dikirêt, mirovekê bi tirs, mirovekê bêhneka pîs jê têt, cilkekê pîsê li ber, Dibê tu kî? Bê te ene emelukel xebîth. Ez emelê te yê pîs im. Ez ew emelim yê te danaya serêk. Ez ew zîna û bêexlaqî û bêrewiştî me yê te danayne serêk. Ez ew zulm û te'da me yê te danaya serêk. Bê te Rabbî la teqîmî sa'a ya Rabbî qiyamet nehêt. Bes dê qiyamet jî hêt û dê ezabeka dijwartir xwit. Gelî cihêla tu vî ev ayete û ev hedîse te hişyar kin. Gelî xîşk û deyka tu vî ev ayet û hedîse me hişyar kin. Wellahil ezîm ev e heqîqet ew rastî ye. Bi Rabbê erd û esman ev rastî ye hemiya dê bi çavê xwe bînîn. Û ev e jiyana me ye û heyata me ye. Dê rojekê hat va merhelê di jiyanê de derbas bîn, aha ev hale dê bi serê me hêt. Xwezîkê tu yê Xwedan dîn bît û îman bît. Xwezîkê tu yê nû ke bêjît ya Rabbî min qerar da ez dê tobe kem. Ya Rabbî min gunehê xwe hemî hêlan. Ya Rabbî ez dê qesta te kem. Rabbil Alemîn hemî gunehê tu dê jê bet. Rabbil Alemîn xir gunehê tu dê li ser raket. Ya Rabbî ruha me bi sanahî bihête kêşan. Ya Rabbî deqîqê du mahî li ser me sehel bibin. Ya Rabbî ruha me çawa çipka avê bi devê guskî de tête xwar wesa bihête kêşan. Ya Rabbî bi îman û li ser heqiyê ji dinyayê derkevîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.